Bernama Bajarê Mirov em îro gundekî cida ne, hem bi jiyana xwe hem jî bi cihê xwe. Ev gund ku gundekî sînorê Îranê ye û gundê ku herêma vêrê û sînorê ye. Ev gund bi navê xwe bi Kavlik ye, gundekî bêdeng lê ne ku gundekî bêxweyî ye. Nav pêşa newalekî de bi jiyaneke xwe cida, bi kesên xwe nê cida, em ê niha berê xwe bidine gund û jiyan û mirovên gund li vê derê ça jiyan dikin. Em îro mêvanê xalê Hecî Sirac in. Bêdengiya gund ew xirab dike. Ber çi yekê dîrok û jiyan nav dest û dilê Hecî Sirac de tê meyandin. Em ê niha xalê Hecî Sirac pirsin jiyana gund û cihê gund, mirovên vêrê yê gund jiyanan ça derbas dibe em ê wan pirsin. Ez hez dikim tu pêşî de hinekî behsa xwe bikî. Piştî wê jî em behsa gund bikin. Behsa xwe de rehetiya me tune bû. Gurmikî dawîne gunde. Gurmik memûrî. Lê me hudûd qumandarî gurmik memûrî. Eskerî gundê me hebû Bêlûk bû. Bêlûk gundê me hebû. Esker gundê me hebû. Yana gurmik memûrî heqareta dike her Xwedê bizane. Heqareta dike îro genel qurmayî nedikarî bike. Zemanê Înonî bû. Zemanê Îsmet Înonî bû. Çaxê bang kirî yasax jî tê bîra min. Bang kirine yasax. Melê me gunde hebû mele me jî nekarî bang de. Bang nedida. Hema zemanê Atatürk de bang dida. Kete Înonî bang yasax kir. Zemana tê bîra min, mele bang da, çimkî melê me û diyarê me yek bû. Bang dida, 1938 de Atatürk mêr, Înonî dewsa wînî kestinî de bang yasax bû. Bang yasax bû. Deja evan gomirça heqaret me dikir, pezê me şer jê dikir, eskeriyê pezê me şer jê dikir. Dibin dikine fereqê de kutan hat kutan. Zulmekî nayê gotin hewa qeder zulmê. Wisa ki me derbas kir heta kî demeke bavê min bi çûna qişlê bavê min çû hudû cot kir. Bi çûna qişlê got Îranî hatine bal te. Îranî çend yanê mene digirtin. Yanê bihane. Bavê min bi çû gêne qişlê sê heb gun yey mele bû, mele me jî tu deh hebê dinê bişûn. Sed dar nigê bavê min dan. Sed dar, tam sed dar nigê bavê min da. Çavê bavê min salê hat bû xûnê sor bû. Bavê min sê meha raza. Sê meha raza. Piştî hingê ma sakinê me wisa ew îşkence me derbas kir. Em hudûdeke em hane vî gundî. Em hane vî gundî. Em hane vî gundî ava vî çemî me vedixwar. Av tune bû. Dema baran bibariya Hingê cer hebû, nalûn tune û cer hebû. Deja malê feqîr dikine amana de beroşa de. Malê zengîn cerê wan hebû. Dikine cera de xwe re av digirt hetanî demeke lêvî dihat. Eyn niha çar çem şêlî dibe wisa herî dihat. Me wisa îdare dikir heta kî ew a şêlî me vedixwar. Îro jî ew qaniya me de ez helê dewletê me re neanî. Helê niha jî em vê îcrabeyê dikişînin. Helê niha jî ava me tune ye. A niha avê me tune ne. Em bê av in. Me miracaat kir çi kir avê me tune ne tune. Helê niha jî em sevê ava me deresin. Av ke hinde qeder e em 60 70 mal sevê avê ne. Em bê av in. Ava me qethiye tune ye. Ew malê jorê qet hilnadin, hawinê jî hilnadin. Niha jî hemin qerimiye, tune ye. Çimkî av hindike qerimiye, nayê. Wekî ku tê behskirin bi navê 33 mêrê Milaş tê naskirin. Belê ev tê bîra min. Ev 33 mêr têne bîra min. Ez mezin bûm. Sê hev esker tê re bû. Ez hez dikim tu hinekî behsa wan bikî. Çiqa tê bîra te? Ewa baş tê bîra min. Kerem. 43 de kuştin. Baş tê bîra min. Qirvûçê kuştin, evana bera kirin hildan bir çûn talanê Îranê hat talanê serê hilda bir. Gorana serê hilda bir çûn. Evana hatin sê heb eskerê Tirka. Sê heb esker min sîlahê de bûn. Navê yekê Sica û Çawûş bû, navê yekê Serhing û Çawûş û navê yekê jî Baqil bû. Evana izinlî hatibûn. Evana eskeranê birço tev kirin. Ew jî kuştin. 33 heb birço kuştin. Kesî nezan ça kuştin. Heta kuştin Bêdûka wana demeke hersê jî demeke tabûrkî de bûn. Bîrdemî ji şehbê kirin gote sê eskerê me izinlî hatine firar bîn teslîm mekin. Şehbê gote ku kuştine, çawa eskerê sîlahê kuştine. Ew hersê esker sîlah min sîlahê ewî bişû kuştin. Yani ew hersê esker li wî gundî bûn. Erê erê. Hatibûne îzna xwe îcazeta xwe. İzinlî hatibû izinlî hatibû. Hersê esker izinlî hatibû. Du du çawûş û yekî er bûn. Nava yekê sira çawûş bû, sica. Nava yekê serheng bû, nava yekê baqil bû. Ewano zewicî bû jî. Zewicî bû hingê kete mabû zewicî bû. Ewano izinlî hatibûn ew jî tevek gel dan birço geliyê sepo heye. Birço geliyê sepo dem denî tukrî denî geliyê sepo tirk denî sepo deresî. Ew sî sê mila hevre girê dan dane qurşinî. Dane qurşinî jî hatin heretelê bikujin. Bavê min wana heretelê 10 15 20 meriv navê wan derketibûn. Navê bavê min Evdal bû. Evana çûn gelî hebûn. Şev diçûn xwe dikine wan gelî de diweşartin. Hetanî şev yek dihate nav min ka çi heye çi tine. Hetanî heftekî deh hefte wisa ginê mana şûrê paşê paşê hatine gunde. Ev sê esker demek ke hetanî bîlûka wana xas gotê got sê eskerê me firar in. Got ewna bigirin bişî teslîm bikin. Şöbê gotê got esker kuştine, ça eskerê sîlahê kuştine. Ew esker jî got ewna kuştin. Belê. Ew ê demê ku bê guman tê bîra te. Tê bîra te ew tişt. Ez mezin bû xwe ez. Anê te got bavê min jî ji nav newala xwe dişand. Belê belê. Hinek bes bo me behsa wî zemanî bike. Bavê te ça dihat, rehmelî bavê te diçûyîn hatina wî ew tirsa ku dilê we de. Hinekî behsa wî demê bike. Bavê me donzdeh sêzdeh meriv bûn. Ewana şev gelî bûn çûn dikene gelî û gelî ew kene binê kevira de nan xwe re dibirin. Heta ki demeke êvarê yek dihat, êvarê yek dihate nav gund ka esker gundê me de û bêlû gundê me de bû. Esker dihate nav gund, esker nav gund min gund tune bûno, te xwe re nan cake dinê bera dikinê didan dihildan dibirin. Ewana hefteyekî deh roj wisa guney çiyê de man, a paşê wisa guney sekinî, saqî merkez komutanî saqî saqî bû. Yüzbaşı bû. A paşê demeke got evî gundî jî. Vî gundî jî di sê heb hebû, yek a kalkê vî zilamî yê mixtar bû. Gotê got ez xwe jî gozî we bikin xwe nede destê min. Yek ji dostê wan bû got ez xwe jî we bikin xwe nede xwe nede destê min enka we berdin. Ew sakinê ewna jî revîn. Ewna jî xwe neda dest, ewna jî revî çûne çolê. Heta kî heftekî du hefte wisa ney çolê de man. Paşê wisa ney hat. Belê. Hecî gelek kes dizane ku ew 33 mêr bo çi hatine kuştin. Gelo ew ê sedema wî serî wê zemanê çi bû? Çima hatine kuştin? Ew zilm çima hebû? Xwedê hema dewletê kuşt. Mana girtin gotê got yardima Berzanî me li Mistefa dikin. Berzanî me ji xwe tune bû. Gotin exwe dan got ewna got ewna hemû zengîn bû. Temamî merivê zengîn bû. Merivê xanedan bû. Malê mezin bûn hemû jî. Awê qerarî exbar dan dest ew hate kuştin. Em ê niha jî bi çavê mixtarekî, bi çavê hingî ku nêzikî ku hinekî ji mezinê gund tê hesab, em ê niha wî ji pirsin. Ka wê bo gundê xwe, bo jiyana xwe, bi çavê mixtarekî ka ça tê nirxandin em ê wî pirsin. Kîve merheba. Merheba xêr hatine. Gelek sağ be spas dikim. Ez ewilî spasdar im ku bo mêvandariya we. Mêvandarî ke hinekî gelek yanî gelek gelek xweş bû, qedir qîmet bû. Em berî wekî taybet spasdar in. Li gundê Kavlikê hingî divê nav pêşa newalê. Ne wisa. Hinekî ew ê newalê de em hildin werine nava gund. E. Hinekî ez hez dikim tu hinekî bi erdnasî. Yanî gundê girêdayê kê derê ye, gundê we çiqay dûrê nêvçeyê û qezayê ye. Kurtayê em hêdî nav nevalê da werine nav gund. Hevalê Veysel gundê me gundê me gundekî gelî beriya seferê hatiye qulmişkirin gundekî kem e. Jiyana gundê me jî em bi ser jiyana xwe bi heywanciliqê dikin. Em bi xebata karê destê xwe dikin. Wekî gotina te gotî çiqa dûrî navçe ye. Gundê me beriya hînga em girêdayî Ozalpê bûn. Qelqelî digonê. Niha jî em girêdayî Serayê ne, navça Serayê. 22 kîlometre em dûrî navçê ne. Wizareta navendê jî em nêzîkî 100 kîlometre dûrî navendê ne. Jiyana me jî gotina te jî ser heywancilixê ye û xebatê kar e. Yani wekî îş tişt tune qapîkî me heye qapî jî qapî jî hingî xebat nade yani. Bo îşî xebat nade em bijî îla kî em hema her kesî sûctî bikin belkî sûc yê gumrikê be belkî weya yê yê başqa be em kê bin yê halqê be yê me be jî sûc neyê yani însanê me xwe re naxwazin her bi qaçaxî bixebitin dixwazin bi serbestî bixebitin. Gumrika xwe jî bidin wêrgiya xwe jî bidin bila dewletê jî qalqî çêbe bila wan jî çêbe. Ev jî hinkî engela dixinê de hinkî belkî karê wan yan înkamê wan tune be yan madî durumê yan manevî wana de jî pêk nayîne. Vê hindê engel e miletê me jî hinkî sixintî ne bi derheqê wê qûnî de bi tumî gundê qapî ne ku gundê me tenê. Ew gundê Baxligê serê hemû jî xwe re dişixulin yanî îşê wan hebû dixebitîn xebatkî berê hinga xweş bû. Piştî wan sêşimê yêdî Haziranê 11 Qasimê de hinkî engel ketî de qapî hate rawestandin. Û vê yekî miletê me hinkî wê xwestî mexdûrî mexdûr e yani. Mamê Îbedullah hingî li gundî bê ku man ku têne bal te pirsgirêkê xwe dibêjin, kêmasiyê xwe dibêjin. Tu wekî ku diçî hanê û ji gelek çaxa dinivîsî û diçî ku hanê ser dana xwe lê dikî. Ew tiştê ku tu hetayê niha çûyî te çend tişt ew bersiv cevaba xwe li daye? Wele bersivê cevaba xwe sadece belkî we dîtibe nav gund ew neval me re qanalek çêkirine. Ew qanal dewlet Swîsreyê çêkiye beriya vê qanalê de zaten lêmiştê lêmiştê ew qanal lêmişt nahilde demolî wan malê cînarê me hemûka jî xirab dike. Yani qanal yeterlî nine pê re teng teng e. Bina qanala avê ye yani Sinema qanalekî eynî. Bîr 80 mesela berê wê yek heştê û me hînga gote jî ew midûrî şubhe midûrî Qadir Bey hebû. Me gote Qadir Bey me got ew li viya vê evê evê nahilde evê qanal evê avê nahilde got na ez dizanim got min sed sal ew qanal têra sed salî heye me got Qadir Bey bax yek carî lê mişt were vê qanalê xira kir. Heqesî du sal nehat piştî du sala hat xira kir jî malê cînar jî gelek xira kir. Di heb cînarê me jinkê wan e qîskê wan e. Lê miştê hildanê hat na oxilê cînara girtin baş e Xwedê jê razî be elhamdulillah. Bê zerer yani tiştî jî jiyana wan nehat xilas bûn em çû. Yani ji xeliqa xeniqandinê. Ber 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 hema hema xeniq bi xwe dewlet şerî hat ê pê müdahale kirin eskeriye û hat bi kemçiya bi îş makinesiya me xilas kirin. Mala melê me eynî par ew lê mişt hat mala melê me yani bi zinzanê xwe me tê we gundiya hemû kî xwe wê tê de me mala mele xilas kir. Elhamdulillah sa jiyana xwe. Yani piştî wan tişta Piştî wan tişta belê. Piştî wan tişta ceka hanê serî da çênekirin. Nexir nexir serî çêne. Sade bendekî çêkirin jorî. Bendek çêkirin ku bila zêde engelê nedê ew bend yê telî ne. Yani ew bend yê telî bo me hînga rehma Xwedê lê be encimankî me çû emrê Xwedê yê vê rojê Birhan Zewlî. Xwedê ew kê ew çend cara ekîbanê hatin qama re kişandin fîlmê fotografê wan hemû yani ew kêmasî sadece ya dewlet sûc derî ye. Tabii ki kaymakam jî pê re wî nada suçtî ye. Belê. Yani tu divê jî mesela bi pirsgirêk em dibîn dîne ziman lê bersiv bersiv nade. Bersiv çad de. Em wala îsal baş bû îsal sadekî avkê me heye ya xanî nêzîka 7-8 kîlometre em çûn büyük şehîrê me re bû destek bersiva da ew jî îhalayekî ye. Ew jî xwedê hez ke der biharê ava me tê. Em avê de hinkî siqintiya me here heke ew ava me kesîn were. İnşallah wî were jî. Çimkî îhale hate kirinê. Piştî hingê bersivê me telefonê me tune ne xwedê em xwe zanî em dekin tepa xeber didin. Zarê wan eskerê hene xebatê hene nexweşê wan çêdibin yanê derheqê telefonê de derheqê înternetê de bi tumî em gund mexdûr in gelî perîşan yanê. Te ber wê yekê ji tu bersiv neda. Erê xwedê me bersiv daye. Xwedê min deh cara bersiv daye qaymeqam bi xwe jî hatiye mala rûniştiye qaymeqam bi xwe jî bersiv daye bersiva wê evê nehatiye telefonê. Onda sonra oxilê me oxil gelî perîşan e. Zarê me em bêjin yeterli qeder oxila me teyê nake oxil kem e. Her sê ciya de li wî lê dixe ha hem vira de lê dixe hem aliyê han de Hem jî çemê mezin tê danzdeh yanî danzdeh sêzdeh gund avê wan tê lê miştê wan hemû kî nav oxilê dixin. Ew malê me yê qarşî dixin. Çi bersiv em çiqa me miracaat kiye yanî bersiva me neda. Bersiva ne wisa. Belê. Erê tê dilê xwe dinê uçmuşkîn uçmuşkîn tişt ne. Tişt ne. Engî 60 70 sal berî niha. Belê. Engî ew tişt ew bûyer bû engî bo bû sembolekî. Belê. Bûyera ku êşê bû, bûyera ku xemgîniyê bû. Hê jî dilê me pê wê yekê dêşe. Engî 33 mêrê mila hatine kuştin. Lê Ez dibim piştî wê jî hema yek û du da yek û da cek hatine got. Tu hinekî ser wê bûyerê tu çi dibêjî yekê jî em girê ne ser wê ku bezirganê û ticareta ser ku ya sînor. Ew mêrê mila kalkî me me re gotin. Ê da ser nayê bîra me em jî yaşê me hin qeder mezin ne. Kalkî me jî me re gotin ku ew Mistefa Molalî hebû. Qomutanê wî ew ê. Niza orta wan de çi çêbiye yanlışlıkla ew xiber hatine Sirac Çawiş hebû. Sirac Çawiş xelkê Xirasorkê bûye. Xelkê Xirasorkê ew jî tê iznê mala xwe mêrik. Mêrik tê iznê evî jî heta nav wana de dihildin dibin. Wan mêlê me re bera dikin kalkê mişt hewan bûye. Haciyê Sedo, Hacı Elî. Hacı Elî rehmetî û kalkê min rehmetî ê pê însan tema hebûne. Hînga ew qomutanekî hebûye sera navçe bûye. Sera hînga jî navçe bûye. Belê seferî ser navçe bûye. Ew qomutan derî wekî ye ewna di heb sê heb gotina bax û dikarin îmkanê we hebin birevin. Wê we durumkî ha heye we bikujin. A ewna direvin ew însanê din ê jî eynî wan hatine kuştinê 33 merivê me yanî geçek xalê xeres hatine kuştinê Xwedê rehma xwe pê bikin. Heta cewab hat heta têl kişandina Enqerê cewab hat îde ew însanana fedî kiribûn ew însanana Hatin hatin kuştin. Rehma Xwedê lê be. Piştî wê çi? Belê. Piştî wê jî devamlî însanê me yê sînor da. Ew ê em çinin sînor. Em gundê bêjin navê Amawrt, Xocik, Şerebxane, Gurcen hemû wisa hemû sînor heta Xilawsûk here çal dêranê sînorê me ne yê Doğu Bastê. Ê Xwedê kulî salê Xwedê em yanî van gundana da yek du du hatine kuştin. Tên kuştin. Seba mazotê seba çi? Seba 10 pound Seba 20 pound pere. Ma mesela barek mazot dan hat 100 milyon pere, 50 milyon pere, pêra 20 milyon 30 milyon pere dima. Me îş tune mecbûr e xwe dawêje îşê xwe nanê xwe rizqê seba zarê xwe. Yani mecbûr e malbata xwe pê xwe yike pê jiyana xwe derbas ke. Belê. Kirve tu piştî vê yanî hingî rewşa sînor berçava ye, hingî rewşa gund berçava ye. Em hinekî jî wane ser jiyanê, ser malbatiyê, ser mala. Gelo dost û hevaltiya gundiya çan e? Gundê we çend mal e? Heta niha gelo bêguman ku çi yanî êş şîna we hebe, dawatê we hebe, hevaltiyê ji hev dikin. Hevalê Tu ça Hevalê Veysel wele gundê me hindî min bîra 52 sal emrê min e. Mesela bavê min 80 sal e, kalkê Heysiraj belkî êtîbe hemû nêzîka nehwê de derbas bûye. Gundê me de derheqê em bêjin geçimê re gelî baş be. Elhamdulillah çok şükür şînê me, şayê me, dawetê me. Vî gundî de heta niha boy mixtariyê hela rê nehatiye qulmişkirin. Yani di tiretî di heb çênebûne. Yani gerçekî hînî ez hînî caya difikirim yani hînî insan mesela gelî gunda çar heb odeyê heye, pênc heb odeyê heye. Seba mixtariyê 5000 nüfus, 2000 nüfus ew insan bîna dijmin hew mîzet ke heta sêçim ke Gund dibe sê qet, çar qeta. Yani deymiş ez seba îro qoltaxa xwe tu xwedî ez seba qoltaxa xwe bitim gundê bitim di perça. Yani çi ez qazanç ki me mixtar. Yani heqet hekî hinkî insan bifikire bi İslamî jî bi insanî jî. Yani kardeşim ez muxtar yek çê dibe. Tamam hema kî gundî hez kir bûye filan kes tu bixara bim tu be muxtar. Em kî hez dikin kî bikare îdare gund bike baş be me li bî hema kerem ke tu bike. Hema kî bû ez bikim bila bike kî korî bila bike sersere yani me gevê nara minnettar be. Ya em hinkî nav me da ew şekemezlik heye. Yani filan kes ça îro Veysel ya Veysel zar ke Veysel dikare muxtarî bike vî gotinê yani hene ba me. Ve gotin tene gotinê. Ê xwedî muxtarî ne îşkî baş e. Ez bixwe xwedî muxtarim xwedî ew dûna me. Yani ça ne baş. Xwedî sed peskê me hebû en hema me 20 peskî. Deynê min tune bû ez 20 milyar deyndarim. Hem banka re hem me wade xwedî bistane. Elhamdülillah çok şükür mesela bêjî pere ba me hebû min pere bide. Min dikarî yani malbatê gundî zor e. Xwedî wisa ne kolay ye. Ça însan nikare malbatê mala xwe bike. Wê nika du zarê xwe bihere. A em bêjî hema ev xwe du zar mesela em bêjî ez yani ez zarê xwe re. Maliya xwe re ez dizî em filan qanalê sêrkî ew nacê em filan qanalê sêrkî. Yanî heqet zor e. Belê îca 1000 nifûsî re bihere 2000 nifûsî re bihere gelî zor e. Ê tabî însanê me jî elhamdulillah çok şükür ez wî gundê xwe em gelê lê razî ne. Însanê xwe jî lê razî ne, Xwedê jê razî be. Hemû jî wê derheqê de min re jî destek in. Xalê Ferhadî. Nebê. Me berê xwe dayê ku pezxwîkirin gele bi kêfa te tê. Wala kêfa min tê. Hinekî behsa ev ê jiyana xwe bike, behsa heyata xwe ne ku pezxwîkirinê bike. Niha pezxwîkirin hemin xwîkirina wî zor e, mesrefa wî giran e. Mesela em bêjin çend sal beriya niha, 10 sal, 20 sal beriya niha bi devê xwe çolê diçîrî heta buharê yan carkê giha didanê yan nedidanê. Niha pênc meha se debarê dane. Cihê wî heye, kopeka wî heye, yîmî wî heye, şivanê wî heye, rêncberê wî heye, hemû mesarif e. Yalaniz normal halê de em xwe pê xweyî dikin. Ewa sebreke ne wisa? E sebreke, tabî sebreke. Yanî te digot ez diçime nav bexa û ji bexa re şad bim, ez êvarê diçim ku seriya peza didim, ez hine car rûdinêm û nav pez û berê xwe dimê kêfa min tê. Tê de rûdinêm jî. Hinekî behsa wan tişta bike. Em tê de rûdinên jî mesela em bêjin em êvarê wextkî şevê em çine teseliyê Her hangî zemanê zayîna wî ye. Wextê bizê tabî mal bê sahab nabîne. Ka eceba te mêtiye ne mêtiye em dibin dimêjînin. Em lê dibine sahab. Cê wîna sar be em cê wîna gem dikin. Mesela em bêjin em dewamlî diçine nav. Em şev heta sibê nav dane. Wextê em neçin dêna xwe nenê de tabî mal bê xweyî nabe. Bexwa xwe de wije lê dixe diçe. Rast e. Îcabî hal. Çend serî pezê te heye? Wele pezê min. Niha wê qasê ez texmina du sudî ser du sudê re dikim. Tu rojê çend dana gihat dî pezê xwe û ji dev re gihat? Rojê du dana em derva didinê de. Kêjan saeta hundir Mesela em bêjin şeveqê saet heşt nîva niha de em derdixînin bona serma zivistanê em hinkî direng berdin. Êvarî jî em saet du da de berdine ser debara wî. An te re bêjim wextê bizê jî em sê dana didinê de. Du dana gihê didinê em dankî ji hundir de kayê cihê didinê de. Kayê cihê ne hesa ku bihanê ku sa berxê wan seba ku baş Hem bona berxê wan e hem jî bona germê. Hundir de diçêre diha germ dibe. Mesela şilî çêbe em denaxîne derê malê. Te behsa ku hinekî ew ê kir te got li gundê me nêzkî yanî nêzkî 60 mal e lê 60 mal jî derketine dewrê. Ew ê dişerde derketî yanê tu bêjî baskî diye filan bêvan nerindî çûne na. Dê çimê wana nedibûn, mesela em bêjin tabî hev cida dibûn. Cê çêkirina derbana hinkî zorlix çêdibû xwe re şehera kirîne çûne şehera çapala şimîş dibe rizqê xwe dixwin. Belê. Tu çima gund derneketî? Em hinekî ku behsa te bikin hingî gundê we ku bêguman ku gundekî sînor e meriv ku bazi ew ê wê. Kerem ke. Ez gund yanî mesela em bêjin min dil bikire ez jî biçama. Wax gencê min jî hene, zarê min jî hene. Min xwedê min awayî çêkirine bona wana tê de bistirin. Ewna naxwaze hene şehera. Dibê em naçin. Wextê dibê em naçin, em çi dikin? Em pê re sitarê çê dikin, her hangî cida bin jî xwe re tê de barandirmîş bin. Yanî hûn ser koka xwe, ser axa xwe man. Eh, ser axa xwe Hinekî man. besa, hinekî ez hez dikim tu besa wê tiştê jî bikî. Gelo ew ê ku çûne devra em lê gilî gazinda nakin. Her kes bi jiyana xwe ye, her kes bi wata jiyana xwe dijî. Yanî karî kê derê be, naniyê kê derê, rizqê kê derê be. Karî xwe re dixebitin. Hinkî wîna zengîn mesela alişverişê dikin, hinkî îşçîtiyê dikin, hinkî mesela em bêjin senetî wî çi be pê senetê xwe diçe xwe re dixebitin, qazanç dikin tîn tê malê xwe de dixwin. Gundê gundekî sînor e jî. Gundê sînor e. Hinekî ku ber bi ku ticareta we, ber ku bezirganiya we, hinekî behsa wê tiştê jî bike. Niha gundê sînor tu bêjî ewa gunda dewletê başqe re alişverişê bike tune. Zate bintara me hûn dizanin qapî heye. Rast e. Sinir qapîsî heye. Sinir qapîsî jî serbest nine. Ça serbest nine mesela em bêjin. Tu herî xwe re qoliyekî cixare bînî yan laylonî mazot bînî werî yan wê derê bikirî te din xwedayê eskeriye destê te de digire. Hem ceza dide te de, tu hem ceza dixwî. Te re bêjim artî ereba te hebe îşlemê ser çê dike erebe jî dibe cezalî. Ber vê çendê hinek camêr xwe re tê de dixebitin hinek jî naqetîne tê wan naxebitin. Belê. Em ji bo mêvandariya te spasdar in. Xwedê ji te razî Bo be. pezê te ji Te bereket be, Xwedê ji bo te jiyana razî te ji be. serfirazî û Ser çawa. serbilindiyê dixwazim. Xwedê ji te razî Hûn be. bimînin xweşî gelek sal. Hûn ser çawa re hatine, hûn ser sera re hatine, hûn jî xêr selamet, hûn jî zehmetê dikişînin. Bê guman ku jin hem bi hebûna xwe hem bi wateya xwe bo mirovantiyê, bo rûyê erdê, bo rûyê esmanan jî ku mizginiyek e. Wekî em gundê Kavlikê ku nav gunda geriyan em rastî dîmenekî gelekî xweş, em rastî ku wêneyekî gelek xweş, em rastî jiyanekê hatin, em rastî meta qîmet hatin, em ê ji ka meta qîmet pirsin ku jiyana wê ew xwe ji gund ka ça derbas dibe, ew çi dike. Xaletê merheba. Merheba. Çanim baş e? Tişta razî be. Xêr hatî ser çava hatî. Gelek sax bî spas dikim. Xaletê ez hez dikim tu hinekî bo me behsa Hinekî ser heyata xwe, ser jiyana xwe me re behs bike. Ez ê çi bêjim? Em rastî rûyê te ken hatin. Belê. Em dicemidîn em germ bûn ha. Ser çawa ser ser. Gelo bêguman ku jin zoriyê ji dibîne û zehmetê ji dibîne. Hinekî bes ew ê zorî zehmeta jinê bike. Gelek yanî şixulê jina zor e jî yanî Îde ev bîna berî nine. Niha xweşî ye, xweşî heye. Bîna ev nine. Bîna zor nine. We berê û tewnê xwe datinî. Belê me berê tem çê dikir, me teşî dirist. Me weş diristin, weş çê dikirin, dibina guniya danî dihatin. Tu wekî mesela niha îro teknolojî pêş ketiye. Tu da tu werîsa narisî. Ne axê ne teşî ne werîs. Laylon dikirin, dînin tu. Ne wisa. Tu wekî ku rastî te tê ew werîsê te ku Ehe dikeve bîra min. Na na wekî tu ku koşekî malê û tu nav ji afir ra ew ê dî dardakirî tu dibînî çi tê bîra te? Belê wele stad. Tişt nayê bîra min. Yanî ew ê keda te tê bîra te. Wele tê bîra min. Tu dibêjî gelo mihaqa ked da ser vê ew ê. Heqo berê yanî em dixebitîn, diçûn, dihatin, me tişt çê dikir, ev çê dikir. Niha cayê me nabîne êdî em çê dikin. Te hewna te çiye çê dikî? Ho patike. Patike, tu kêra çê dikî? Ez çê dikim kurik hene, qîzik hene, bûka. Bi wan çê dikî ne Esad? Tu patikekî çend roja de çê dikî? Patik, berê di roja cotik çê dikim. Niha sê çar roja paşê cotik çê dikim. Belê. Êdî çavê min nabîne bûk dane ez jî ew çê dikim. Bûk alî te dike. Belê bûk ew neşa dane min re. Eva tenê yanî bo hewcedîtiyê ne, bo te sebrek e. Belê e. Yanî rind e me ho îş dest me tune me dişmîş dibe bîna me teng dibe ne dîsa baş e li me jî ew dibe. Metkê tu çend salî yî? Wele ez çi bêjim. Ez hema nêzîkî 50 55 dest derbas dibe. E derbas dibe. Ew ê em bêjin 60. Belê hem wela 60. Ew ê 60 sal ji heyata te û jiyana te de. Çend piçûkê te hene? Sê kurik sê qîzik. Sê kurik sê qîzik ne wisa. Wan 60 salî ku jiyana te de û sê kur sê qîz. Ew ê jiyana te gund. Gelo Çi tê bîra te de li gençtiya, xortiya te? Belê, wele hemû tê bîra min. Hinek bo me behsa bike. Mesela daweta te tê bîra te? No. Kur zemanî daweta min qey 36 sal ez hatim. Nayê bîra min. Berê hak nemîne dawetên ha xweş nebû. Ez esma dikin dûne seseyne em dikine evî doyn dawet. Tam behsa wê bike. Wele ez nizanî da. Ya besa ji me re bike. Yani Nayê bîra. Gelo hakê hatine xazgiriyê te wekî daweta te tu çend sala dest girtî mayî? Hema îsal payîzî nîşan kir sala di payîzî anî. E tu zû hatî. Ev e jî. Dayikê me hemû ez di sê sala mal mane. Na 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 ji heta hîngo nebû. Ez ya hîngo nebû yê di sê sala diman. He ji qelendê te hebû. Na em berdêlî bû. Berdêlî. Belê. Ber wî yekê next nesna ne? Erê lê. Ji hesûdiya te wê berdiliyê çêdibû yan na? Na wele. Ha. Na xwedê. Hûn qîza pê hev bûn. Ne wele em yabancî bû. Em yabancî bû. Û xerîb bûn ji hev. E wele. Xwe me hev nas nekiriyan qederê hev. Heta niha ji nava de xaşî derbas bû. Belê wele. Vî gundî de erê bi rûyê te ken her tişt Me dît me bîr kir. Me cemidandina xwe ji bîr kir em germ Belê wele wisa. Evî gundî de hanê tiştê ku hinekî ser xemgîniyê, ser êşê çêbûye. Belê. Hingî wekî ku ew kesên ku qaçaxçitî dikirin, dihatine girtin, dihatine kuştin. Wele ena nayne bîra min. Nayne bîra te ne wisa. Ê ez ji ez bawer im ku ser bilindiya te û Têkiliya te û hevaltiya te û neviyê te. Yanî me berê xwe daye ku wekî te hez neviyê xwe kir. Belê wele neviyê gel şîr. Were were bine ne Gönül. Gönül e. Navê dayika min jî Gönül e. Ha. Û hevaltiya te û neviyê te gelek xweş ame. Belê. Yanî ça ku hanê ha tiştekî ku ha dîwarek nava de tune bû. Belê. Tu pîrka wê bû ew ji neviya te dîwarek nava de tune bû. Çend bû te du hev hevala bûn. E wele eyn. Nêrina te ser zarê te neviyê te çi ye? Tu ça lê dinêrî, tu ça berê xwe didî, hevaltiya te ça ne? Zarê min jî baş e, neviyê min jî baş e. Ez ji wan re baş im, bêje wan heke li min neqayîl bin nizanim. Hinek besa mala xwe bike. Ez çi bîm besa xwe? Besa zarê xwe, bûkê xwe, qîzê xwe. Baş e, yek bûka me teze. Te teze kurê zewicî? E, hûn teze zewicî. E. Ey de baş e xêr û silamet. Te qîzê xwe dana bê yan na? Em yek de emîr. Yek ji de emîr ne wisa. Î de xwî nevî jî te ew roj jî dîtiye. Erê wele min dîtiye. E temam me ta qîmet. Me ta qîmet daxwaziyê te ji me re hene. Tu hez dikî dawiyê de me re çi bêjî? Ser serê me hatine wele çi daxwazî. Î de tune. Ê de gelek sal. Ebru biharam le wele le wele dîsa biharam le wele wey zalim Ebru biharam le wele le wele dîsa biharam le wele wey zalim Baranek barî bi le wele le wele reşandin dara bi le wele wey zalim Baranek barî bi le wele le wele reşandin dara bi le wele wey zalim Bejna keçikê le wele le wele çenda nazdar e bi le wele wey zalim Bejna keçikê. Bi rastî gundê şey xortê gundî jî hatin. Em hinek wan jî pirsin li gel me hevalê Evdullah heye. Em wî pirsin ka ji bi çavê xortaniyê jiyana gund ew ça dinêre, jiyana wî ça derbas dibe em ê wî jî niha pirsin. Apo merheba. Merheba ser çawa be. Xweda ji te razî be spas dikim. Çan? Gelek sax bî spas. Apo ji gundê we ber bi ku jiyanê ew tiştê gelek ku reng û reng em rast hatin. Ew dîmen û wêne û jiyan gelek tiştê xweş hatin. Ez hez dikim bi çavê xortaniyê jî Belê kerem. Tu gundê xwe bineqişînî û binêrxînî hinekî ser jiyana xwe hinekî jiyana gund. Êdî dema behs bikin tê çi bijî? Belê. Abî gund wala gundê me gelek xweş e. Însanê wî jî însanê baş in çok şükür. Ama xebat olarak da îmkanê me gelek qisitlî ne. Yanî em nikarin herin cikî bixebitin. Qapî vira deriyê me dane em diçin xwe ra malzema didexînin digirin. Sora sixintiyê me yê gelek ava me sixintî ye. We hêja bi xwe jî dît zaten av nedihat milet ne ava xwarinê ne ava heywana gelî sixintî ye. Onda sora şebeke telefon. Şebeka telefona me pir sixintî ye. Em nika ulaşmişê çi derî bin. Apo hingî me navê wî gundî xiste gundekî bêdeng lê ne ku bêxwî. Belê. Bêdengiya we ku ser telefonê ye. Belê. Telefon hingî wêrê şebekê we nakêşin. Belê. Hûn ne hevala û ji hev re peyama dişin, ne û cînara ji ka, ne û serxaşiyê, ne û bi dawetekî. Hûn têkiliyê hev re nakin, hev re xeber nadin. Em vir bangek lê dikin ku em dixwazin ku şebeka gundê we û ava gundê ew pirsgirêkê werine çêkirin. Deng tenê yê telefonê nîne. Belê dengê telefonê tekî nîne. Dengê dil heye. Dengê dil heye. Dengê hevaltî heye. Dengê hevaltî heye, dostixî. Tu hinekî behsa ku hevaltî û dostaniya ku gundê xwe bike û xort û ça hev berav dibin û behsa çi dikin. Bêguman ku hingî hûn jin zarê xwe vêrê dêlin, hûn diçin devra dixebitin û piştî cake dizvirine gundê xwe. Hinekî behsa wî dengê hevaltî, dengê dil bike. Belê abê hevaltiya me jî xweş e çok şükür. Gencê niha jî pir baş in, pir yanî zane ne jî ev in jî. Em hez yanî em gelek jî hez dikin jî memleketê xwe de bixebitin, gundê xwe de bixebitin, qapiyê xwe de bixebitin. Em neçine bajarê dûr. Ê îmkanê me yê wisa jî tune. Yanî destê me digirin em diçin nabê çi îmkanê me hebe qisitdamiş dikin. A seba hindê em hez dikin tiştê xweş bibe him gund re him genel olarak da tiştê xweş me re bibe. A seba hindê daxwaziyê me ev in. A arqadaşlixa me jî çok şükür em hev re baş in jî dostlixiya me jî rind e. Em cara xwe re diçine maçê, cara diçin ciya mala dronê sohbet dikin, xwe re xeber din behsa Zemanî berî be yê niha be cara belê. Kal pîrê xwe dibinê çîrokê xwe Em xwe ra çîrokê xwe guhdar dikin ba mezinê xwe dirûnîn. A wisa çok şükür wî şeklî dewam dike diçe. Belê. Afo meze hin cara ew zaveyekî ku hingî ku hê destê wî henek kirî û bir bi ku derfetê jiyanê vira kêm in. Li gund tenê he çi ye çandin e. û ajal xweyî kirin, heyvan xweyî kirin. Û dişine devra dixebitin. Belê. Xort ew kesê ku zewicîne û ji wê derê têkiliya xwe ça çê dikin gelo û bêriya zarê xwe dikin, bêriya hevjîna xwe dikin, hevsera xwe dikin. Ew ê tiştê hinekî. Belê. Besa besa ku bêrîkirinê ya. Belê. Belê ez hemû bi xwe ser xwe bêjim. Belê. Ez Te diçime xebatê çar meha cekî tême malê. Ê ez ê têl dikim misalen tabî me bîra ayla xwe dike, dê û bavê xwe yanî ayla xwe dike. Ez ê têl dikim cara xeber didim ha îro ha sibê ha mehke dinê ha di mehê dinê. Ê em dirabin diçine seîş tu seîş dixebitî nişka ayla te dike bîra te. Patron tê dije te wey koşe bozixe. Aha yani sıxıntı, sıxıntı gelek e. Abi ya hirsi tu gelo te şo destê xwe nafirinî patron. Wala cara em difirin, cara çê dibe, cara çê nabe. Aha vî şeklî devam dike heta ki em têne mala xwe. Tabii tên 10 roj, 20 roj îstiraheta xwe dikin, najin zarê xwe dimînin. Aha desta berê xwe dine bajarî dir. Aha vî şeklî. Ev gundê we gundê çehal hevalê min e jî. Belê. Ew şadî û şirîn. Belê. Em jê re dibin Şadî Xoce. Belê. Apê min in ewra. Erê. Belê. Gelo Şadî Xoce tê wira diçe ne yan na? Belê tê diçe. Tê diçe ne? Belê belê. Lê baş e. Apo em bi hêvî û baweriyê te. Em dixwazin ku ser jiyana xwe ne gund. Ser hingî malbata mirov nirxê mirov e. Tu her dem ji xwî derkevî bi malbata xwe, bi hevsera xwe, bi zarê xwe, bi dê û bavê xwe ya ku zêde ku girîng jî xwî gundê xwe derkevin. Hûn çiqas ku bêjin ava me tine, eva tine, eva tine gundê xwe neêşînin. Gelek kes wekî şê bêguman ku ev herêm ber çava ye û bêxwî tê hiştin. Lê hûn evê tiştê nekin. Hûn guhê xwe nedin tu kesî, hûn ji xweyî gundê xwe derkevin. Yek tenê ku pezekî we ji hebe, hûn hemû gund û xweyî wî pezî derkevin ku ew bo we sembolek e. Bo çi eva çandek e. Eva hinekî sebra jiyanê ye. Ne wisa? Belê wisa. Abî gundê xwe zaten axa kal bara bavê meriv yanî meriv çi çaxî bîr naweke hindî destê meriv vere jî meriv tek nake. Yanî axa kal bava başqe ye. Gundê ku pêşa newala Mengila da li Kavlikê lê em rastî gelek denga hatin. Em deng rastî dengê jiyanê hatin, dengê jinê, dengê kedê û dengê bêrîkirinê, dengê evînê. Em bawer in ku gundê bêdeng li Kavlik li her dem gundekî serbilind û dengê xwe jî hêj bilind. Belê dost û hevalan em hatine dawiya bernameke xwe din jî. Bi heta dîtiniya bernameke din û bimînin xweşî dewamiya xweş.